Tîma hevrêzkarên bersivdanê raportek derbarî derbederbûna welatiyên sivîl li deverên cuda cuda li Bakurê Sûriyê, bi taybetî bajarê Idlib û gundewarên wê. Herwiha berdewamiya çekdarên rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina deverên li Bakurê Sûriyê de belav kir. Erê li gorî ku tîma hevrêzkarên bersivdanê di raporta xwe de daye xuyakirin ku rejîma Esed û Rûsyê heta niha di proseya xwe ya leşkerî de li ser deverên li Bakurê Sûriyê de berdewam in. Serbar kir ku ji dema binpêkirina rejîma Esed ji agirbesta rawestandina şer li Idlibê û heta niha ango ev e sê heftî ne rejîm û Rûsyê êrîşên xwe li dijî sivîlan zêdetir û gûrtir kiriye ku di encama wan êrîşan de rojane qurbanî navbera kuştî û birîndar dikevin. Sebaretî pêla derbederiyê jî heman tîmê eşkere kir ku di heyama vê mehê de bêhtirî 33,826 malbat ango 219,868 kes ji bêhtirî 28 bajar û bajarokên li Bakurê Sûriyê derbeder bûne. Wekû raportê bi belge daye diyarkirin ku ji dema binpêkirina rêkeftina rawestandina şer li Idlibê di çarê vê mehê de ji aliyê rejîma Esed ve û ta îro bi kêmanî 125 welatiyên sivîl hatine kuştin, 116 kes ji bajarê Idlibê, heft ji Hemayê, du ji Helebê bûne qurbaniya wan êrîşan û serbar kir. Ji ber êrîşên rejîm û Rûsyê yên hovane li ser deverê, di heftiya borî de herî kêm 41 sivîl di nav wan de hejmarek zarok jî hebûn, canê xwe ji dest dane. Tîma hevrêzkarên bersivdanê di heman daxuyaniya xwe de daxwaz ji tevaya rêxistinên hawarçûnê kir ku di zûtirîn dem de bi erkê xwe li hember sivîlan rabe û di zûtirîn dem de ew sivîl werine rizgarkirin bê taybetiyên ku li bajarê Idlib û gundawarên wê dimînin. Ku niha di rewşên mirovî xirab de dijîn, pêwîstiya wan bi pêşkêşkirina alîkariyên mirovî heye. Herwiha tîma navhatî car din daxwaza şermezarkirina operasyona leşkerî ya rejîmê li ser Bakurê Sûriyê ji tevaya rêxistinên mafnasiyê yên xwecehî û navdewletî û rêxistinên bi ser Netewên Yekgirtî ve kir û daxwaza destwerdaneke bilez ji tevaya rêxistinan kir ji bo dîtina çareseriyekê ji rewşa mirovî ya xirab re.